Ji bo zaroka zarokê me hetimîne. Medrese berê baş bû, dixwendin, diçû medresê, dielimîn. A niha ji telîmê qut bûne bi carekê re. Evaya wê gelkî tesîrê li musteqbelê wan bike û li musteqbelê mujtema dike. Wê cîlekî umî rabe yanî cîlekî umîyane radibe. Ev medresê girtin xaseten. Û teban wed'ê meîşî jî te nas kirî ji zarok re îro gelkî zehmet e. Heta nikare derkeve ji xwe lîska xwe bike giş gelkî zehmet bûye. Wed'a nexweş e. Ji bo terfîhê ma ka ana çi heye tiştek tune yî. Belê ji xwe re diçûn mel'eb ma mel'eba ana nikarin derkevin mel'eba jî. Cî hene jî dûr e yanî mentiqê yê zehmet digihîne. Ana heyata we xweş be, karibin îstiqlal bibin, di cîkê de herin hedîqeyê bilîzin. Herin dikanê na ez lo nabînim û tiştekî gelek tiştekî gelekî nexweş bû ne baş bû û heta xwendina we jî newayê bi wek adetê. Yanî medreseyek wê bê girtin heya a di vebe û zarekê çûçik yanî nîro dê baranê heya herin û werin ji van medrese xirabtir bû û heta yê mala ayna dûr jî bi nikaribe fe îstiqlal medreseyê jî nema kar û xwendin wek berê nemayê bi seraha û na zebit e. Û heta zirûfê nas jî nebûn xweş e lê zarok nefsiya wan nê lo yanî sefhak sipî ye ku bêş kes nema dizebite û ana vana jî lo ev za ku dikan û pereyanê geh yanî nema yanî nema ji war çîk dibe nema ji war wek berê xweş e û çê dikanê jî ê berê ne ku bixwin pê nexweş dikevin ebeden tişkî gelekî wek berê nemay ana zarokê ana jî nema karin herin xweşik herin dikanê lo be û berê tişek deh herqa pêş a karîbûn pê bikirin. Bes a nal yên wek zan malê feqîr gelekî çêbûn ne wek berê yanî ê têr derketin ê feqîr man. Zarok heseb mentiqa gilêne li derna hene zarok heyata xwe dieyşin û heyatek xweş û li derin din jî hene aneka cêk şer lê heye cêk pevçûn lê heye li wan dera ewana wela heyata wan gelekî zehmet e. Û ê ji xwe bi ehlê xwe reviyan û derketin ji derve ewana jî gelek tehdayê dîtin. Lê zarokê me yê vê derkê new'an ma ji xeyrî xwe çêtir in û heyata wana hîn piçikê xweştir e. Ji bo medresa hîn dirin medresa heyata wan hînakê çêtir e ji a zarokê xeyr mentiqe. Zarok vê fetreyê tufûleta xwe ebeden naeyşin. Bi îtîbar eman tineyê ewil unsur ji di heyata xwe bike eman tineyê li ser şar'î. Fe nikarin derkevin ji xwe re li şar'î piçikî bimeşin. Tanî jî xela el es'ar heye. Berê zarok derdiketin diçûn hedîqa, diçûn ji xwe re derna. Ana ev jî lexû bûye bi îtîbar eman dîsin nemayî. Xwarin nema wek berê derdiketin. Yanî berê fêde di xwarinê de bûn û derdiketin neşata xwe derdixistin ana ew jî nemayî ew jî lexû bûye. Fe zarok vê wextê ebeden Tufûleta xwe naeyşin wek min got yanî eman nemaye, istiqrar nemaye, derketina wan bûyî memnû, medaris lexû kirine, ji xwe ev medarisê lexû kirine bûyî mişkilek mişkile ji me re. Ev her çar unsur ez dibînim. Karîbûn zarok heyata xwe bieyşiyane bes bîme eno ev her çar nemane fe zarok nema karin heyata xwe bieyşin li vê de. Bi rastî zarok di vî wextê aneka de di nerîna min de gelekî gelekî mezlûmî ji ber berê ve. Ana ême wextê zaroktiya me tiştek bû wextê zaroktiya we tiştek. Zarokê aneka yanî ew gerandina şer'a nemayê ew daketina giş ji tirsekê hatiye û meselen ser zarokê xwe tirsin nahên ku kes dakeve şer'ê ji xwe re bilîze bi zaroka û ji xeyrî wilo em bîn ser me mesela madî yanî berê te karîbû bi meblexek madî besît Te wa têr çek bike, te wa têr xwarin bike. Ana di vî wextê han de têra bi qit'akê tenê bi nefsa wî meblexê han bikir. Yanî ez dihisim min û zarok di vî wextê ana de mezlûm in gelek.